Kuştina Narin Güran li Enqerê ji aliyê platforma jinê ya Enqerê bi girseyî hate protesto kirin. Bi sedan jin li taxa kolejê civiyan û xwastin ku ber bi qada Kizilayê bimeşin. Ev meş ji aliyê polîsan ve hate asten kirin û jina dest bi çalakiya rûniştinê kirin. Piştî ku polîsan rêda û jinan jî bi pankartên dest bi duruşmeyên xwe li hemberî kuştina Narin Güran bertek nişandan. Jinan ragahandin ku di vê kuştinê de ne tenê malbat sucdar e, yên ku di lêgerînê de pasîf mane ew jî sucdarin. Köyün içinde bir yerlerde katledilmiş olarak saklanmış Narin. Narin tırnav gün de hatiye kuştin û veşartin. Di vê demê de leşker li vê digeriyan. Lê ji çi ye nedîtine. Diyare ku ev suçekî organize ye. Di vê suçê organize kirî de bes tene malbat muxtar gundî tunene. Yê ku veşartiye yên ku ev lêgerin bi hûr û kur nekirine herkes suçdar e. Em ji bu Narinê adalete dixwazin. Ji ber kuştina Narin 21 kes hatin binçavkirin. Jin radigînin ku destê malbatê tenê di vî karî de tunene. Kesayetiyên siyasî jî di vê kuştinê de sucdarin. Ji ber vî jî jin dibêjin heta kî derê diçe bila biçe. Yên sucdar bi tevahî bila werin cezakirin. Kuştina Narinê malbat û destê wan qiriş hemû kêtê de heye em dixwazin derkeve holê. Nava vê qetliyamê de malbat û devlet û Hizbullah hemû tevlê heve. Em dixwazin kê berpirsgirêya rêviyê ber edelatê bersiva xwe bide û cezayê xwe bikişîne û devlet û cezayê ku ji kuştina jinan kuştina zarokan û waqesa hêsan kiriye ku ev qetliyam roj bi roj zêde dibe. Em dixwazin ev edelet were cî xwe da kuştina van zarokan van jin hemû derkeve holê. Narin'in katili tarikat. Kuştina keça 8 salî Narin Güran balkişan ser tevahiya zarokên winda. Li gordanên resmî bêtirî 100,000 zarok hê windane û kes nizane ku ew dijîn an mirine. Di çalakiya jinan da jî li ser vê mijarê hate rawestandin û daxwaza dîtina hemû zarokên winda hate kirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.